پانزده گلان روژا زمانی کردی 15 گلان 1932 15 گلانی ji sala 2006 vir de wekî roja zimanê Kurdî tê pîrozkirin. 15 gulanê roja destpêka weşana Kovara Hawarê ye. Kovara Hawarê di dîroka Kurdan de cihekî taybet digire. Hawar kovara yekemîn ya bi Kurdiya bi tîpên Latînî ye û bûye destpêka pêşveçûna zimanê Kurdî. Kovara Hawarê 15 meha Gulanê di sala 1932 ji aliyê Celadet Elî Bedirxan li Sûriyê li bajarê Şamê hatibû weşandin û hetanî 15 Gelavêja 1943 berdewam kiribû. Zimanê me dîroka me ye. Zimanê me rûmeta me ye. Çanda me di zimanê me de ye. Werin em bi zimanê xwe biaxivin. Werin em bi Kurdî bifikirin. Bi Kurdî jî hevhez bikin. Ji Kurdî hez bikin. Piştî me ji bîr kir ziman ka em ê çi bikin ji Kurdistan. Em wekî ciwanên netewî cejna zimanê Kurdî li gelê Kurd pîroz dikin. Çavkanî min nenivîsandiye lê ev li ser Nêrîna Azad ev jî li vir hatibû nivîsandin hûn dikarin li vir binerin. 15 Gulanê roja cejna zimanê Kurdî li hemû Kurdan pîroz be. Kurdî biaxivin. Kurdî biaxivin. Kurdî binivîsin. Kurdî binivîsin. Kurdî bixwînin. û îro ez dixwazim ka ji we re bêm em çi dikin, em ji bo Kurdî çi dikin. Em wisa bawer dikin ku gelek Kurd bi rastî kurmancî zanin, bi Kurdî zanin. Heva em dixwînin kurmancî ye, rast e. Ji ber vê yekê em vîdeoyên bi vî awayî amade dikin. Hemî vîdeoyên me li ser peyvên Kurdî wek bi peyvên bi tîpên mezin em nîşanî we didin ji ber ku em wiha difikirin belê wêne ne girîng e. Tiştekî di vîdeoya me de tiştekî wêne ne girîng e. Tiştekî din ne girîng e. Tek tiştek girîng e. Yek tiştek girîng e. Ew jî peyvên Kurdî ne. Armanca me jî di vir de vaya ye dema ku em dibêjin Kurdî biaxivin hûn kesên ku Kurdî zanin lê Kurdiya akademîk nizanin wê demê ew dikarin hîn bibin ji ber ku ew zanin ka biaxivin çawa hatiye nivîsandin û çawa tê xwendin. Ger tu li vîdeoya me bizeke hemê bi vî awayî me amade kirine. û ez bawer dikim ev çareseriya gelekî girîng e û va çareseriya xwe jî dixebite. Ji ber ku rêzikname ne tiştekî pir girîng e. Ji ber ku gelek carin em rêzikname nizanin û em diaxivin. Lê axaftina ku hemû kes dike ew a ku hûn tenê diaxivin û tenê dixwînin ev e. Em naxwazin hemî kes rêziknama Kurdî xweş bizanibe. Lê divê hemû kes bizane û bixwîne, binivîse û biaxive. Ji ber vê yekê em gelek caran li ser rêziknamê nasekinin û em dixwînin û nîşanî we didin ka çawa hatiye nivîsandin. û ez bawer dikim ku ev çareseriyeke baş e. Ez bawer dikim vayê me bi ser bixe ji bo ku gelek Kurda bi awayekî lez hinî Kurdî bike. Gelek spas ji bo ku we temaşe kirin.